Belê, li ser vê babetê jî em ê rawestin, em ê bizanibin zaroka bi navê Rewan Umran Elîko çawa ji aliyê Esayîşa Jinê li bajarê Qamişlo hat revandin. Bila ez zanyariyan bêhtir ji bavê zaroka revandî Birêz Umran Elîko wergirim. Birêz Umran dembaş, spas ku tîro mêvanê me ye. Destpêkê eger çi mer behsa çîroka revandina keça xwe bike, Rewan di çi rewşekê di keça te hat revandin û ji aliyê kê ve kerem bike? Dem baş û êvara we tev da bi xêr be. Ser çava gelekî bi xêr. Hûn û temaşevanê we yê delal. Bi rastî ez mamosta Emran Elîko, bavê Rewan. Keça min Sefa Yazda ye. Li bajarê Qamişlo xwendina xwe berdewam dike. Em tev dizanin ku li bajarê Dirbêsiyê û li derdora wê tev di Amûdê û xêrî wê jî dibistan ê rejîmê ê rejîmê ew dibêjin tev dihatin girtin. Dohna pêr roja çarşemê ew bi xwe çû Qamişlo yanî ka biner bê dibistana wê heye tune nevekirî wek divê wek karê rojane. Belê birêz Umran, kerem bik. Dema ku çû pirtî ew ew çû hevalek wê heye jêr dibêje Seher Huseynî. Ew ji mala Huseynî ye. Bi şev li cem wan dimîne wê şevê. Telîfon qut bûn. Em nema zanin ne ka me çilo pêr biştexilin, ka em li ku yê, li dem kê yê, çilo mayê. Bes yanî ew çûnayê bi xwe neçûyê ku her tevlî wan bibe, yanî tevlî hevala bibe yan tiştek di bala wê de heye yan ji me aciz e ya me astengî ser çêkiriye. Dengê min xweş tê? Belê, belê kerem bik. A a dengê te baş e. Temam. Lê çû ez jî li pê çûm. Doskî me heye Kaptên Rodî. Ew jî kaptên teban ew mesûlê Îtîhad ê Teleba ê partiyê. Got keça te do li cem me bû. Va li cem me yî hatî ew bi xwe ji posporê hez dike, tibbê yanî. Got do li cem keça min bû û tibbê jî lîst û va xelas kiriyê lê tê bixwaz wer wê bivê wer va li cem me ye. Min got temam bera li wir va ez. Ez bi siyarê çûm dema ez gihaştim Qamişlo saet duwazdeh nîro bû. Ez gihaştim cem wan gotî va çû cem hevala xwe. Çû cem Seher, Seher Huseynî. Gotî zê bigihêm cem wê û ez ê vegerim. Ji bo ku ez vegerim malê. Belê. Saet 12 ma, bû 12 û nîv, bû yek, bû du, kes tune. Got ka em ê herin ciyê polê, polê tibê yanî em ê mel'eba a Qenat Siwês saet 4 temrîn heye. Em çûn Qenat Siwês em bendeman kes nehat. Em çûn li ser ya Hîzam yek li wir muxleq heye ciyê pola tibê ew jî nehat, kes tune bû. Îdin yanî ez balam li ser ma yanî ka ev ev zaro bi ku çû yanî. Yanî çima mir naştexile, çima venegeriya. Em vegeriyan cem bavê Rodî, bavê Rodî kaptên kanî keçik got welleh ka min zan bes min telefona wê lêxin. Em telefonê pêr diştexilin ser ser WhatsApp ka tu li ku yî, ka tu çilo yî. Got baba ez nikarim vegerim û ez nikarim bêm. Ê teyî tu li ku yî? Ka be ji mer bêje got ez cem mala hevala xwe Seher im. Seher kî? Got Seher Huseynî. Tamam. Ê ka em ê te bibin malê va saet bû heft û telefon qut bû. Em mam, ez geriyam hundirê bajêr, ez ê werim nêzîka dibistana saet heftê êvarê kes tune cem geracê, cem hedîqê, belkî li vir rûniştî bi, belkî telefona wê, belkî pere pêr tune bi meselen, belkî wehde xelas bim, enternet qut e, me tiştek safî neke. Ez mam heya dawiya şevê me tişt safî neke. Ez vegeriyam malê. Ez vegeriyam malê wê şevê heya siba şiyar im. Ka yanî çi pê hat? Yanî li ber me yû telefon qut bû yanî ekîd sedemek heye. Piştî wê me dî kê em dipirsin ka hevalê wê kî ka kî heye kî tin me gotî Seher rabû got va ser ser Facebookê got hevala wê ser Facebookê. Me navê wê derxist. Me li telefona wê xist Seher tu Seher got temam ez Seher im. Teyib Kanî rewan rewan cem tey gotî de got ewil got na dawiyê got belê. Got xalo ez ê tişkî ji te re bêjim bes tê ja mir nabêje. Min got kerem ke bêj. Got ca min di esayîşê de ye û got ca min bi destê rewan girtiye û birî esayîşa jinê selimandiye. Tu çilo dibêj got xalo zû xwe bigihîne zû xwe bigihîne wê qîza te here. Baş e birêz Umre yanî we nizanîbû birêz yanî we ne agahdar bû ku dayika Dewara a ku ji Hacê Qamişlo tune ê ji hêla Dirbêskê me ro derbas dibe li hêla rastê 100 mitro dexlê de ye. Temam? Got temam. Ez hatim. Ez hatim li ber sekinîm. Li ber esayî şajnê ez telîfonê dême telîfon vekirîye got xalo her jêr bêje bêkanî hevala Perwîn. Got hevala Perwîn ca min e. A esayîşa jinê ca min e. Got wê bi destê xwe û vir seliman. Em çûn hatin pêşiya me, em hatin qîza xwe kamê bibînin, kamê pê rûnên, keça me nehatî cem we. Tiştekî wê û we bi hev tune. Keçika min ne apoçî ye. Keçika min nehatî bib şoreşger. Keçika min şagirta dibistanê ye. Ew çû dibistanê ciyê wê dibistan e. Yanî heger heger go demîr pêr heba, heger go piçek wijdan pêr hebe, ew kesa go yek wir mêvanê mero xwe bavê mala mero bera çi pirsgirêk hebe, bera çi muşkile hebe, çi muşkile di orta mero de hebe, ana ew pêş di sibê wê dole muştak di ortaya helê dike wî. Birêz Emran eger tu dengê min dibihîze te nizanîbû ku dayika hevala keça te seh rêz û îhtîramê yî heger ew xwe dibîne esayîş Esayîş cihê rêz û îhtîramê rast bes dibê bi erkê xwe ra be. Erkê esayîşê go kesê wenda, go kesê rê nebîne, go kesî kesê kesî wan tune be, go gi wan têx cîkî amin li mala xwe razê, ehlê te kî ye ez ê te bigihînim cihê go tu dixwazê. Ev esayîş e. Ev kesê jêr dibê go tibê esayîş go di xizmeta milet de ye. Esayîş Ne bi destê milet bigir wê bib tehlûkê, bi destê zaroka biv wê bi biselimîn esayîşê, ez lomê li kesî nakim, ez lomê li bi kesa Perwîn endama esayîşa jinê a Rojava kantona Cezîrê û merkeza wan xuyayî û her kes dizane. Em keça xwe ji wê dixwazin. Em bi kesî naxwazin ji wê pêv. Birêz Umran, dema ku hevala keça te Hevala keça te ya bi navê Seher peywendî bi ter kir û ji ter got Huseynî. Belê Seher Huseynî. Dema ku ji ter got dayika min bi destê keça te girtî û biriye navenda esayîşa jinê. Te berê xwe da navendê. Te ew jina ew jina bi navê ew jina ku di esayîşê de kar dike bi navê Perwîn dayika Seher hevala keça te çi ji te got? Te çi jêr got? Bersiva wê çi bû? Te ew nedît? Temam. Ez dema ku çûm cihê esayîşê sê heb çar esayîş hatin pêşiya me. Belê. Yanî wan li me nerî çaxa min ji wan got hatim rewan û ka hevala Perwîn Wilo facîn wek ke in û bêjî yanî kê ji wer gotî hûn werin vir û çilo nas kir hûn ê werin vir. Belê. Çi ji te re gotin? Dema ku te pirsa keça xwe kir ji bo diyarkirina çaranivîsa keça xwe çi ji te re gotin? Berpirsên di wê navendê de çi gotin? Te Perwîn nedît? Got hatî Got hatî çi? Min got ez hatim keça xwe bibînim, keça min va anha berî hinkî anîni cem we û selimandin we û Perwîn û bil'elamê Perwîn endamek ji cem we ye, ji hevala we ye bi we re ye û belkî Perwîn di nav yekê di we de ye ji ber ku bi rastî ez ez wîneyê wê nas nakim ez ke şikil wê şexsê wê ez nas nakim kî ye ji ber ku ez wilo bi telîfonê bes keçka wê bi me re ştexilî ez nizam kî belkî ew bi xwe di nav wan de bû. Bes ez nizam kî ye. Ka ji min re bêje keça min zê wê bibînim wê biselimînim ez ê herim. Piştî wê di ber hevdîtinê keça min hatiye tibê bilîze, keçika min hatî temrînê û wek keçika min biriyê. Heger keçika min tişkî pirsgirêkek heye di orta min û wê de. Bera were pirsgirêk a min û wê ye. Baş e birêz Emran, ji dema ku keça te hatiye revandin roja çarşemê û heta weke îro tu zanyarî li cem we tune ye ku keça te li ku derê ye? Biryara keçika min destê min de ye, ne destê ti kesî de ye, ne destê esayîşê de ye. Esayîş kengî destê wê de ye? Dema ku keçika min bixwaze mêr bike anha emrê 16 salê ew biryara wê dixin destê xwe. Dibêje biryar ji kantona Cezîrê hatiye, biryar kêmî 18 mêr nake. Ez jî dibêjim berî 18 çênabe keça min her cem wan. Biryara keçika min destê min de ye, bera destê keça min bigirin bînin bidin min. Ez bav im û ez karim wê biparêzim ne heya niha heya mirinê ez wê biparêzim. Yanî ew nikare wê wê were wê ji kê biparêzin wê ji min biparêzin. Baş. Yanî ji wê demê ve ji dema ku keça te hat revandin roja çarşemê û heta weke îro, îro roja înê ye. Tu zanyarî li cem we tune ku keça te li kwî derê ye, te perwîn bi yekcarî te nedît, tu zanyariyek, tu agahiyek, tu melûmat li cem we tune ku keça te niha li kwî derê ye û rewşa wê çi ye, wed'ê wê çi ye? Temam. Ez telefon hebû, telefona wê jî pê re bû, reqem, telefon jê stendine, reqem jê stendine û ew li esayîşa jinê bê cî û war. Yanî kes Nikare ji mir bêje ne li cem me ye û em mesûliyetê ranakin. Ew mesûliyetê radikin û li cem wan e. Ez nabêm ciwanê şoreşger û ez nabêm biryar ji cor û ez nabêjim filan. Ez dibêjim kesê Perwîn, Ca, Seher, Huseynî mesûl e. Ew birpirsyar in li ber vê mesaha ku mir çêkir. Wan agir bi hindirê me xistin. Yanî yanî. Yanî çima wê wê keçika biselimîne? Yanî keçika min çi kiriye? Mêvan li cem te yanî çi exlaq? Çi exlaq li cem însan go go hevala keça xwe go hevala keça xwe. Em hêvî dikin keça te Rewand zûtirîn dem de vegere malê û tevaya zarokên temen biçûk yên ku ji aliyê ciwanên şoreşger ve yên ku ji aliyê PYD ve li seranserî Rojavayê Kurdistanê hatine revandin di zûtirîn dem de vegerin malên xwe, vegerin hemêza dayik û bavên xwe û êdî ev diyarde bi yekcarî li Rojavayê Kurdistanê were rawestandin û çareseriyek ji vê diyardeya metirsîdar re were kirin. Were.